Ciroka bajarek kiran anjî bajarek kiran hunçawa xwe çêkin. Berhevker jî adar jiyana. Di zamanê berê de bajarek hebû. Bajar di nava çiyayê bilind de û asê bû. Şaniyên wî bajarî hemû ker bûn. Yani mirovên wî bajarî. Guhê wan giran bû û dengê wan jî nedibîstin. Danîna standina wan jî gelekî zehmet bû. Rojek rojan biznen zilamekî bajêr winda dibin. Zilam radibe li biznên xwe digere, rastî gundiyekî cotkar tê û silava xwe lê dike. Merheba dosto, sê biznên min hebûn. Her sê winda bûna gelo te biznên min dîtiye an na? Ji ber ku kerin her du zilam tu tiştî ji hev seh nakin. Jê fêm nakin yani. Zilamê gundî dibêje qey vî zilamê bajarvanî pirsa zeviyê dike û hers dibe û aciz dibe li ser bajarê re diqîre. Tu çi dixwazî kuro ev zeviyê min in? Ta heta niha gihîştiya heta wê dereha tev ê min e wilo didê nîşan. Werhesil kelam zilamê bajarî dibêje qey zilamê gundî dibêje biznên te bi vî alî veçûne werhesil. Zilamê bajar jî ber darê ve diçe. Ji darê derbas dibe, berjêr dibe, wekî ku lê bibe. Biznên zilam jî jêr in. Her sê biznan dide pêşiya xwe û tê ber zilamê cotkar. Spas birayê delal, tev qenciya hanê bi min kir, ji bo vê qenciyê ez ê bizna xwe kulek bidime te. Ez ê diyarî te bikim. Zilamê gundî ditirsê, dibêje qey vê bajarvanê ew bizna pêşkestî wê bi min suçdar bike. Wilo ditirsê, dicirifê. û devê wî li hev dikeve û dibêje ez son dixwim ku çavê min bi vê bizna te neketiya û min dest bizna te nedaya. Ez ê çawa pîyoyê bişkênim malava? Ma ku bizna te kulek bê ew jî sûcê min a. Her du zilam jî hers dibin û dikin cewece û qareqar. Dîsa jî tiştekî naxin serê hevdû. Duê gavê de zilamekî siwar li wê deverê re derbas dibe. Ji bo navcîtiya bi zilamê siwar dikin. Yani lê dişewirin. Dema zilam tê yê bajar jî bilezgînî dipeyve û dibêje. Heyran bi xwedê biznên min winda bûbûn, ez ji li wan geriyam û vî zilamê hanê jî cihê biznên min şanî min dabûn, min jî ji bo vê yekê bizna xwe ya kulek bi dil û bi can diyarî wî kir. Îcar camêr bizneke tenê qayîl nebû. Yeke hindik dibîne û dibêje çima biznên te sip û saxlam min tava kulek daye min, her duê dî çima nade min. Hal û mesele ev e. Îcar zilamê cotkar dibêje ez benî ez ser cotê xwe bim, min kar û emelê xwe dikir. Ez zilamê hanê hat cem min û got ez zeviyê ku te ajoyê yek çiya. Min ji jê re son dixwar ku ji vir heta dera hanê ya min a. Piştre çû bîseke dîn vegeriya dîsa hat cem min. Ez her sê biznên jî pêre bûn. Wekî ku tu dibînê lingeyeka vir kulek a. Dibêje qey min lingê bizna wî şikandiya. Sibeha xwedê ve min suçdar dike û dibêje çi heqê te li bizna min hebû te lingê wê şikandiya. Binêra heke min lingê bizna wî şikandibe bila heqê te li bizna min bû ku te lingê wê şikandî. Çi heqê te li hebû werhesil? Wilo dibêje. Ez xulamê te me baya bibe û wî xayîl bike. Vê carê zilamê siwar pir aciz dibe ji ber ku deng naçişê de. Ew jî ker e. Dibêje qey dikin ku hespê wî jî bistênin. Ew jî kete nan meselê di vê carê. Bixeyt li ser wan dizîvire û dibêje dev ji min berdin, ev hespê min e. Hê du canî bû bavê min bi komek pere kirî û li ber destê min mezin bûye. Ji bo çi hespê xwe bidime we? Dîsa her sê mirov naxin serê hev, dikevina pirka hev.
پشتی پفچون و خرجرا درودرش اوایه کی کو گهاتن جم قاضی yani cem hakim bêjin her sê jî bi dor îfadeya xwe din û ber diştexilin qaziyê delal xwe dêşte razî bê di zû doza me safî bike vê dawê safî bike qazî ji wan jî girtir e tenê serê xwe dihejîne û dibêje ez dibînim hûn her sê jî dibêjin hîva me derketiya rê rast derketiya sibê em ê cejna Ramazanê pîroz bikin wilo dibêje ji her sêyên din kirî ku qazî dibêje ku hûn li hev nekin ez ê serê her sêkan jî li ter bixim yani ez ê we bixeniqînim wilo dibêje her sê jî radibin xwe didin hev qazî jî dibêje qey ji kêfa cejna şa dibin îro de cejn pîroz e û dibêje dadgeh bi dawî bû bila herkes here ser karê xwe mala xwe û sibê cejna xwe pîroz bike çîroka me çû nav deviya rehmet lê bavê me hemiya ji bo